Pir kes hene perîşan in, fiqare in, belengaz in, nexweş in, tî ne, birçî ne, li çûlan in. Û pir kesên din hene jî dixebitin lê ber re nagînin. Belê lê demê mero ku wê mirovna dibîne, mero dixwaze alîkarî wê kesna bike û ji dil de mero dixwaze alîkarî wê kesna bike. Ji ber ku xwezayê me em mirov, xwezayê me, tebîetê me em wek mirov, em hez dikin alîkariyê der dorê xwe bikin, em hez dikin mirovî der dorê xwe pêş xînin û mirovî der dorê xwe jî şa bikin. Demê ku di tengasiya de bin, an fuqare bin, an perîşan bin, an nexweş bin. Ji tebîetê me em dixwazin ku yanê bi mirov re hari bikin, alîkar bikin. Mirov bi gihîştî wisa ye. Lê demê ku pir kesin hene bi navî fuqarebînê an bi navî hezkirinê an bi navî dîn an bi navî Kurdistanê jî te zanî îtin pero kom dikin û derdî xwe ji te re hewl didin û bi kûn paşê tê têkevê meselê û tê wê meselê bikolînê û tê lêkolînê ser wê meselê çê bike, tê ser ki wê kesinê gotine em fuqare ne, em hewcedariyê pero ne, em û qijikê min bi hewcedariyê şîr in, qijikê min hefode xwe tune ne û qijikê min nizam çi, yanî vê tiştine çê dibin. Tê paşê têkevê poş çêrokê wê kesino tê sekê yanî piranî ji wana derdikevin derewcî ne. Piranî derdikevin yanî gotinê xwe ne saxlem ne. Derdikevin ku bi navî şîrî qişko, bi navî hezkirinê, bi navî Xwedê te bihêlê û bi navî em nizam em kurd in, bi navî yanî yanî hezar Rêk û pêkon bi hezar gotinî tên te de ku te îqna bikin ku tiştekî ji te bibin. Erê. Lê wek min gotiye yanî em hez dikin alîkariyê mirovan bikin û em dixwazin mirovê der dorê xwe jî şa bikin. Lê hencara kesnê ku wisa kesnê xêrnexwaz, kesnê nebaş, kesnê neqenc, Vê tiştino dikin him li xwe xero dikin him kesin hene bi rastî jî bi hewcedariyê xwarinê ne bi hewcedariyê şîrê ne bi hewcedariyê yanî alîkariyê ne ji sedemê wê kesnê ku îtên mero dixapînin xwe re bi mero dikenin ji bo wê kesno jî demê em wê kesnê dibînin ku bi rastî bi hewcedarî ne ji bo wê kesnê em ranabin alîkarî wan jî nakin. Ez zanî çû bî ha. Erê îcar ê baş çi ye? Yanê ê baş em dixwazin em alîkarî hemî mirovan bikin û em dixwazin ku fuqarebînik jî kesek fuqare di nav miletî me de nemîne. Erê ê baş çi ye ku heta em yanê rêkek heye em kanin bihêlin ku kesek di nav miletî me de fuqare nemîne an kesek ne bi hewcedariyê tiştekî bê. Wê rêko çi ye? Demê ku em her kes, em her kes ji yolî xwe ve her kes yanê xêrê xwe bi destî xwe em bikin. Em xêrê xwe bi destî xwe bikin, kesek fuqara namîne nav me de. Û wê çaxnê jî kes nikane xwe re bi te jî bikene. Erê. Yanê îcar, yanê ji niha pê de xwe bi xwe binere, xwe bi xwe rake, xwe bi xwe dîne, sekê kî bi hewcedorî alîkariyê ku bi rastî, yanê rake, dîne, bipîve, bikole, pirske ku bi rastî vê malbetna bi hewcedorî alîkarî ne, piştî wê lewkolûnê, piştî wê lêgerînê, wê çanê xêrê xwe bi destê xwe bike. Bi destê xwe bike yanê perê xwe me di filonî û me di bêvonî ku herê wê xêrê te bike. Bi destê xwe here wê xêrê bike. Û demê te bi destê xwe jî wê xêro kir, bîsî kesî meke û çêrê jî meke. Û tu li ku derê rûnişt çêrê wê xêrê jî meke. Erê. Em bibin meselen tu li bajarê Ewropa rûniştiye. Û li Kurdistanê kesin hene bi hewcedar ne. Tê çû pêgîne vi derê tu nikarin bi destê xwe wê xêrê bikê ha. Ê heger tu li Ewropa rûniştiye yanê piştrast e ku illemê merîn te, dostin te, hevalin te ên ku tu ji wan musûker e, ên ku tu zanê ku bi rastî tu vê perna pêdê wan o, hewno ê bi dest pêdin wê kesnê ku fuqare ne, wê kesnê ku bi hewcedar ne. Ha, tê weno xêrê xwe bi destê xwe bikê, weno jî yanî wê kesnê ku îtin xwe ro bi xelkê dikenin û pero kom dikin wê kesnê ê kêm bibin. Belê. Îcar yan hevo hano ser dilê min giran bî ji ber ku vê çêrokno di vê fetirno de ez pir dibînim û pir dibîsim û pir ser dixwînim. Ez siqilmîş dibim ji vê yekê ji ber ku wek min gotî em dixwazin alîkarî hemî însanan bikin lê wî însanî demê ku were xwe re bê der dorê xwe bikene hewa nexweş e. Erê îcar xêrê xwe bi destê xwe bike. Û ez jî bi rêyê we Azad Kose bi we re bêm.